Temaşevanên hêja em ê li ser girtina Peyamnêrê ARKê Ehmed Sofî rawestin me mêvandariya Nafi Beyro endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistanê ji Almanya kiriye. Mamoste Nafi ev dema te baş? Dem baş. Serçavan. Li gorî komenta te girtina Ehmed Sofî peyamnêrê ARKê tu çawa dixwîne? Biryar û plana girtina mamoste Ehmed Sofî xelekek e ji kiryarên dirêjên PYD'ê derbarî kadroyên partiya me Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriye her wiha derbarî tevaya kesên xwedîşan anku xwedîn rol li seranserî Kurdistana Sûriyê û ev biryar hemû cî li gorî plana rejîmê ango li gorî xwestekê rejîmê ji destekê wê ve ê ku PYD ne li deverê Kurdistana Sûrî ecindatê rejîmê dişopênin û ewamirê wê nakê êk bi yek bi cî dikin. Ji ber ku partiya me wekû her kes dizanî yekemîn partiya xwedan hêz li ser astê partiyên di hundirê Kurdistana Sûriyê de. Ji ber vê yekê me dît planên li dijî hereka siyasî di hundirê Kurdistana Sûriyê de hat destpêkê ser partiya me bû û şehîdkirina mamosta Nesredîn Birhek û pişîn şûn wî re girtina binçavkirina mamosta Behzad Dorsin û û heta vê gavê girtina endamê me Lijna me ya Merkezî Ebdurehman Apo her wiha bi dehê kewadirên partiya me û Encûmena Niştîmanî ya Kurdî heta vê gavê di zîndanên PYD'ê ne û pişûn wê re bi dehan kesên sergon kirî, kesên xistin zîndana de, kesên têror kirî, kesî wekû me got mamosta Behzad ê ku heta vê gavê çarenûsa wî nake nediyar e û her wiha Plana girtina mamosta Ehmed Sof jî ew jî yek an xelekeke ji van kiryarên PYD'ê. Ango ji ber ku mamosta Ehmed Sofî bi rastî ji malbateke xwedîşan e, hecêkerê rêbaza pîroza partî û Barzanî nin, ew malbata bi temamî hevalên me ne û mamosta Ehmed bi wekû kesayetiyekê li deverê mirovekê xwedîşan e, her kes ji wî nake hez dike û ji wan kewadirên pêşketiye yê partiya me. Dilşoce bi rastî hemû pirsnê kesên xebatkar di hundirê kesayetiya wî de hene û hebûneke wî li ser astê siyasî û civakî û rewşenbîrî li tevaya deverê heye. Ji ber vê yekê di plana PYD de anku ya rejêmê de ku di bengehê de evan kesê halo sergon bike û nehêlê ku çi rola wan anke di hundirê Kurdistana Sûriya de bimîne. Baş e mamosta Nafi, yanî PYD ji alîkî ve bi dehan ji çekdarên DAIŞ'ê serbest berde, lê belê alîgir û endamên ENKS'ê peyamnêrên ku li dijî siyaseta wan kar dike digire. Tu çawa şirove dike vê vî kiryara he? Gelo ev endam û alîgirên ENKS'ê an jî Ehmed Sofî peyamnêrê ARK'ê ji DAIŞ metirsîdartir e? Bi rastî ev pirsyara helo gerek e ji PYD xwe lê kirin. Yani kiryarê wê nake hemû hemwetmenî. Bi navekî kurdî tê bangê xwe dike bes hemû kiryarê wê nake li dijî mafê miletê kurd in ne tenê li Kurdistana Sûriyê. Li çi devereke kurd lê hebin. Li çar parçeyê Kurdistanê û li tevaya cîhanê kiryarên PYD dikevin xizmetê dijmin û dagirgerê Kurdistanê de. Wekû nimane ev ev rewşa ku te îro bi cih anî. Yanî ew kesê ku Kurda tîror dikin, ew kesên ku xirabiyê, ew kesê ku li ser astê cîhanê hatine naskirin wekû rêxistineke tundrew bi serbestî ji cem PYD têne berdan û beramberî vê yekê kesên hejêkerê welatê xwe, kesê ku berevaniyê di ber mafê miletê xwe de dikin wekû Mamoste Ehmed Sofî, wekû serkerdeyên Partiyê bi giştî, wekû serkerdeyên Encûmena Niştîmaniyê Kurdî ku heta vê gavê Di zîndanên PYD ne. Ev pirsyara herî gerek ji wa were kirin. Bes nerîna me de PYD yanî ecindatê rejîmê ku tiştê ku jê tê xwestin bi yek bi yek plan plan cî bi cî dike. Mixabin heta astekî mezin jî PYD ev plana hinekê bi cî kiriye û kariye di va heft salê borî de Tiştê ku rejîmê di 50 salê borî de nikarî bi cî bike, mixabin îro jê re cîbicî kiriye û li seranserî Kurdistana Sûrî valeyî hiştiye û tevaya kesên ku karin bandora xwe li cadeya Kurdî di hundirê Kurdistana Sûrî de hebe anku bandora xwe cîbicîkirina mafê miletê Kurd hebe di Kundistana Sûriyê de heger ew nekuştibin Ya tîror nekiribin, ew binçav nekiribin, ew jî sergon kirine. Baş e, eger em li ser kiryarên PYD'ê li ser xakê rawestin, helalê hazir PYD van kiryaran bi cî dike. Peyama PYD'ê çi ye? Dixwaze çi bigihîne ji tevgera kurdî re? PYD wekû wekû rêxistin çi peyam nîne. PYD. Peyama dijminê miletê Kurd dişopêne. Tiştê ku jê tê xwestin yek bi yek bi cî dike. Yanî dagirkerên Kurdistanê çi plan danîne derberî mafê miletê Kurd di hundirê Kurdistana Sûriyê de bi cî dike, di hundirê Kurdistana Tirkiyê de bi cî dike, Kurdistana Başûr an Kurdistana Rojhilat. PYD çi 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 meşrûekî ku bêhna kurdewariyê jê were mixabin tu nîne. Hemû kiryarê binekin dikevin berjewendiyê dagirkerên Kurdistanê de. Ji ber vê yekê em nika çi bêjin yanî çi ji kurdayetiyê re dike? Heta niha xweziya xweziya me me bigotana partiyeke berevaniyê di ber mafê miletê Kurd de dike. Heger madam berevaniyê dike carna wê şaştî wê neke jî hebin lê mixabin ji serî karê wê nake heta binî an ku ji roja damezrandina wê pkk PYD heta roj îro çi xizmet derbarî mafê miletê Kurdistanê li çi deverê nekiriye. Gelek spas endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Nafî Beyrû tu li gel me bû gelek spas ji bo beşdarbûna te li gel me.